اد بهن ودان جشن رمضان پیروز دا زیدتری 75,000 گشتیاران قصد پارێزگا دهوکê kiriye. پتریا گشتیاران جناوراست و جێریya Iraqê qesda parêzga dihûkê dikin. Beşeka dîtir jî ji Bakurê Kurdistanê pirêya her du xalên sinûriyên İbrahim Xelîl û Serzêrî ed hênet nav Herêma Kurdistanê da. او پلانا جلای ریوبریا گشتیا گشت و گذار پارێزگاها دهوکê ve bo rojên cejna Ramazana pîroz hatiye danan bi şêwekê gelek baş hate bicih înan û rêja sadê keftet porê bicih înanê da her ji roja berî cejna Ramazana pîroz tîmên rêveberiya giştiya geşt û guzarê parêzgeha dihûkê li wan zalgehan rastiyan yên ku geştiyar têda tênet nav parêzgeha dihûkê da li wêrê av û şirînahî û piroşer û rêberên geştiyarî sergeştiyaran hatine belavkirin. روژن پشتی جشن رمضان پیروز جی ورگرتن آمار هاتنا گشتیاران هر یا بردام بو دم 10 روزان آمار هات ورگرتن دم وان 10 روزان دا زیادتری 75,000 گشتیاران سردان پارێزگاها دهوکê kiriye. اد پلانا ریوبریا گشت و گذار دهوکê da ye vîstavaala Qubehan destpêka meha 6 ya 7 sal Elqeza Amêdiyê encam ded. Ku ji du tewerên zanistî û rewşenbîrî pêk têt û arman jê daneniyasîna cihên geştiyarî û keltûrê deverê û rakeşana geştiyaran e. vîstavaleka tiştê destî dêta kirin li Amêdiyê bi navê Qubehan. Ev vîstavala hemahengî li gel peymangeha teknîkî ya Amêdiyê armanca serekî ji vê vîstavalê ew e ku em kartê gişt û gozarê li Rexa Amêdiyê çengû ez zengîn bi kartê gişt û gozarê nîşa xelkê bideyn ku ew devere biçiya meşhûran parêzgeha dihûkê biçiya meşhûra ev sinetê destî têne çêkirin wek teînê wek hingivînî ew şikin em ê tên canibê zanistî şikî yanî hindek canibê zanistî şik dê ewa dê munaqişeyê te kirin ku em çi bikin bo kartê gişt û gozarê em çavî kartê gişt û gozarê bixwînin giringiya kartê gişt û gozarê çi bo parêzgeha dihûkê taybetî bo qeza Amêdiyê. اد سالابوری دا نزدیکی 1,500,000 گشتیاران قصد پارێزگا دهوکê kir bû. اد mavê mehên destpêkên ev sala jî da 400,000 geştiyar hatînet navê parêzgehê da. Geşt û guzara dihûkê jî pîviye ev sala rêja geştiyaran bilind bike û bo vê çendê jî çendîn vîstaval hatîne rêkxistin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peya, Duhok.